Ji bî zulfa dîlberê Zanim perîşanî mela Zanim perî Di pêsîrên Çiyayê Cûdî de li orta qelbê Cizîra Botan, li ber Birca Belek, li qeraxê Çemê Dîcleyê, Cînarê Nûh eleyhîsselam û Mem û Zîn, Mazûvanê Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran, Zaningeha Mîr û Begê Botan û dawî rawestgeha Melayê Cizîrî, Medreseya Sorehevder. Medreseya Sor di serê sedsala şanzdemîn de ji aliyê Mîrê Kurd Mîr Şeref Ango bi navê xwe yê din Xan Şeref ve hatiye avakirin. Vaye 500 sal in jî ji hemû tofanên bin erdê û ser erdê bi birîndarî rizgar bûye û bi rengê xwe yê taybet yê sor û bi manewiyata xwe ya girîng gihîştiye îro. Cizîr ji 1260 heta 1847 serbixwe bî. Paytext Cizîr bî, sînorê me, tixwîbê me ji Wanê, ji Çiyayê Artûs heta binê Şingalê berdewam bî. 1478 de Akkoyunlu hatin Cizîr vegirtin. Mîrê Cizîrê Şerefê kurê Bedreddîn ew havalbendê xwe yên ewê wezîr bi tunela re revîn derketin ji bajêr. Sih sala leşkerî Telîmat wê perwerdehî wê dîtin. Zaroka yek salî bî seh salî. Mîr Şeref li evê de mizgeftê de mihrabê de dua kir. Got ya Rabbî heke tu dîsa dewleta min paytextê min Cizîrê tu bikî qismetê min ez sûrha Cizîrê kî de re biqetînim ez ji te re li wê dê mizgeftkê ava bikim. Şer çêbî 1580 de. Şer gelek mezin çêbî, 24 Cizîrî hingê şehîd ketin, gelek yê Aqoyunlê hatin kuştin û li vê dere qetandin sûre hatin mal de. Ser soza xwe sekinî. 1580 de vê de çêbiye. Kevirê sor yê em Cizîrê de dibêje Hane Hecer pê wê hatiye çêkirin, sep wê navê medresa sor e. Em niha li medresa sor in û li qubeya berevajî. Di bin vêrê de sê çar goristan hene, gora Melayê Cizîrî ya Mîr Imadedînê Botî û yek duyek dî jî hene ku heta vê gavê me nezaniye ka kîşk in. Ev medrese di Kurdistanê de ji pênc medreseyên ku peywîra wan wekî zankoya, em bêjin wekî zanîngeha mûr yek ji wan e. Ew ê dî kîjan in, yek jî medresa Zeynelbegê Hekarî ye, yek Zeynel ya Îxlasîye medresesiya Bidlîsê ye, yek ya Mîr Hesenê Welî ya Miksê ye û yek jî li vê deverê ya Hîzanê ye, medreseyên Hîzanê. Li gel vê medreseyekê girîngtirîn li vê derê teqrîben belkî 200 kîlometre wêdatir, Medresa Mîrên Îmadiyê, Medresa Qubahanê jî ku gelek alim û zana ji wê medresê jî re bûne. Dersa Quranê û hedîsê û şerîetê ji bilî van mesela wekî dersa matematîkê, dersa geometriyê, dersa hendesê, dersê dî jî hatine dayîn. Li gel vê mîrên Cizîrê perwerdeya xwe di vêdêr de dîtine. Yanî salê 1500 ê em bêjin heta Salê 1849 de heta ku Bedirxan Begê dumahiyê ji wêrê hatiye derêxistin û nefîkirin, bi tûnî mîr û beg û pismîran û axay û mezinê di vê mintiqê di vê medresê de perwerda xwe kirîne. Li gorî dîroknas û efsaneyan bajarê kevnar Cizîr berê Tofanê jî hebûye û 7000 sal berî niha piştî tofanê carek din Nuh aleyhisselam Cizîrê ava kiriye û her ji wê demê heta îro jî Cizîr navendek rewşenbîriyê bûye û medreseya sor jî vê yekê dupat dike. Medresa Sor ji Kurd û Kurdistanê re gelek gelek giring e. Yek, ev Medresa Sor not El Cezerî tê de xwendine û belavê dinyayê bîne navdar in. Ya di duwê. Dîwana Zêrîn ya Şêx Ehmedê Cizerî vê de hatiye nivîsîn, ya Şêx Ehmedê Cizerî bi xwe li vê de ye, ya sisêyê Şêx Ehmedê Xanî hatiye vê de du sal û nîva vê de profesorî kiriye, Memozîn ji nava bajêr daye hevdu ewil mensûr hazir kiriye, çûwe bazî de vegeraye hatiye heft mehdî tedqîq kiriye, redaksiyona wê çêkiriye, kiriye menzûm. Evê medresê Melayê Cizîrî hêlaye ser piya, elbetekî Melayê Cizîrî gotinek heye dibêje el mekîn û bi mekîn yanî mekan bi wan kesa xweş e ku yê xudanê û mekanê bîtin. Yanî Melayê Cizîrî di Medrasa Sor de cihekê girîng heye, Medrasa Sor xweyîtî li Melayê Cizîrî kiriye ku Melayê Cizîrî bûye Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî yê ku ev medrese çêkirî derbarê wî de Xan Şeref da, Şe'rê tu gelek hene, çar pênc şe'rek hene, mesela yekî ji wan dibêjtin, Ey şehînşahê muezzam heq nigehdarê te bî, sûreyê înna fetehna li dûr û madarê te bî û di vê şe'rê de diçîtin dibêjtin ne bes Wan û Tebrîz û ewêdî heta Xorasan û rexê em bêjin Afganistan û wa dera jî hem li bin emrê te yanî pesindana xudanê vê medreseyê yê ku çêkirî kiriye. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا. Medreseya ku di nav sedan salan de westiyayî ketiye û birîndar bibû, di 2020 de cara sêyem ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî û Qaymeqamtiya Cizîrê ve hatiye restorekirin û heft meh berî niha jî restorasyona wî bi dawî bûye. Hê ez çaxa ku nebûma melayê vê dirê jî, hê ez dayma dihatim ji xwe re elwêdê ez roniştim. Sankî min digot qey Civata me heye, sohbeta me heye. Ez tenê jî li wê dê bûm, sebra min gelek dihat. Medrese sor de disa bila El Cezerî mezin bin. Hem Îsmaîl Ebûlîz El Cezerî hem jî Mela Ehmedê Cizîrî. Bilê derê hem li milê fenî de hem jî milê dînî de jî bila hekine kuştê serbilindî çêbe. Dîlberê Serdarê xwe ba. Miftiyê eşqê, mutesevvif û feylezofê Kurd Melayê Cizîrî piştî dibe ji xatirxwestiyan di bin medresa xwe de di bin banê Quba Berovajî de hatiye definkirin. Niha şopgerên wî bi tehsîla li medreseya wî, bi ayet û selewatan û bi beytên ji dîwana wî, ji bo xatirê mîr û begên Kurd û ji înadê Bekoyê Ewam va weke mizgîniyek li Mem û Zîn hewl didin ku di şahidiya bêdengiya Mela de çanda Mela carek din li Cizîrê ajero bide û bibe wek berê. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Cizîra Botan, Şirnex. Yengeyê reşkoşeya.